Prensîpa sî, Karên rast yên bedenê ji bo ku di nav dêrên me de gihiştîna giyanî çêbibe. Divê em rêyên ku hemî beşên laşê Mesîh fonksiyonên xwe bi cih bînin bînin û divê em her gav bi rengekî berdar û bi rêkûbekî be. Ev prensîp Bêguman ji nameya ji Korintîyan re ji Dêra Korintî hatiye girtin. Wek ku em dizanin, Dêra Korintî ji bo vê prensîpê ne mînakek baş bû. Laş bi rêkûpekî kar nedikir, wî kar dikir lê bi xeletî. Di vê danîşînê de em ê hîn dersên ji vê beşê binirxînin ku tê de Pawlos hebûna xwe ya gumanbar di Dêra Korintî de re vedike. Di bersêva nameya ku wan ji Pawlos re şandin, me gelek rêberî dît û îro em ê dersekî pir girîng fêr bibin. Prensîpekî pir girîng di derbarê laşê Mesîh de ku fransiyonekî xwe pêk tîne. Di nivîsandina vê nameyê de Pawlos behsa dersên ku em dikarin ji peymana kevin hîn bibin kir. Wî di nameya yekem de ji Korintiya 10, 6 re got, Min navê wî kir dersên ji Îsraîlê. Pawlos wiha dibêje û ev tiştik ji bo me wek nîmûne hatine kirin da ku em wek ku wan xwestiyê li tiştên xerab nexwazin û ew jî ji bo me yên ku dawiya zemanan li ser wan hatiye hatine nivîsandin. Pawlos ew vegeriyan peymana kevin. Di nivîsandin û tomarkirina peymana kevin de bi taybetî bi saya Mûsa û tiştên ku li Îsraîl qewimî û paşê beriya pêxemberan Xwedê pir zelal û rastrast bû. Wî gunehên wan veneşart, lê ew eşkere rêz kir û bi tiştên xirabên ku Îsraîl kiribûn kir. Pawlos got ku ji bo hişyarkirina me hatiye nivîsîn, nameya wî ji Korîntiyan re hatiye şandin. Lê gava ku em namaya ji Korîntî re dixwînin, em dikarin prensîp û vê beşa ku Pawlos li ser peymana kevin nivîsîbû ji nû ve binivîsin. Ji ber vê yekê em dibêjin ku Pawlos ev name toma kiriye. An jî Ruhê Pîroz ev nameye bi destê Pawlos ji Korîntî re tomar kiriye, da ku em dikarin ji kirîna tiştên ku Korîntî kirine xwe dûr bixe. Bêguman Xwedên di derheqê gunehên wan û tiştên ku di jivîna Korîntî de diqewimî pir vekirî, taybetî û rastgo bû. Bi awayî li gorî min ev yek ji şahidiyên herî mezin e ku peyva pîroz ji Ruhê Pîroz û Xwedê hatiye îlhamkirin. Ji ber vê ku ew guneh venaşere lê bervajî wê eşkere dike. Heger me bixwasta vê meseleyê bi êrînî îfade bikin, me dikarîbû peyvin ji nû ve binivîsanda û bigota ku ev peyam hatiye tomakirin da ku em bala xwe bidin avakirina bawerî, hêvî û hezkirinê namazê evînê da ku em di Îsa Mesîh de gihîştî bin. Ev namaya ku gelek sal berê ji Korîntiyan re hatiye nivîsandin, ji me re jî tê şandin. Mijara ku Pawlos dê li vir bisekine em jê re dibêjin avakirin. Pawlos ji Korîntiyan re dibêje hûn bala xwe nadin hînkirin an jî avakirina tevahiya bedena Mesîh. Ew vê mijarê piştrast dike. Di 1 Korîntî 14, 26 de em van gotinan dixwînin, Nexwe birano gava hûn werin ba hev, Zebûrek her yekî ji we heye, hinkirina wî, zimanê wî, hinkirinên wî hene. Ji ber ku şirovekirina wê heye, bila hemû tişt ji bo avakirinê bên kirin. Rastî ev e ku wan di dê dêrê de na ji bo avakirina bedenê Mesîh çalakî û fonksiyon pê anîn lê di pir rewşan de jî ji bo xwe ava bikin reflekt bû serbilindî, tevgerî, nerkûpek xuya dike. Pawlos dibêje ku çi dibe bila bibe, gava der dicive divê her endam di bedena Mesîh de fonksiyona xwe pêk bîne, lê divê em ji bo avakirina laşê Mesîh be. Ji bo ku em di hemû tevgerên xwe de bibînin mîna Mesîh, bila her tişt ji bo avakirinê be. Helbet ew jî dibêje ku divê her tişt bi rêk û pêk bê kirin. Tiştek di dêra Korîntî de qewîmî Ne ev bû. Tiştê ku di namaya xwe da dîsa behs dike yek ji ew e ku gotinên xwe bi taybetî arasteyî jînan dike. Em tam nizanin ku problema Dêra Korîntî çi bû. Beriya xwe mijarên din jî hebûn û di jevînê de bi jiyan re peywandiya wan hebû û me li ser wan nîqaş kir û peywandiya wan jî bi ser pêçkirininan û yên wekî din hebû. Lê li vir ew li ser tiştekî din diaxive û mifteya têgihiştîna tiştî ku li vir diqewimî peyvek sereke ye, peyva xemgîn. Ev gotineke tund e, peyva. Gemar tê wê watayê ku her tiştî ku wî li ser cînan hişyar kir, gemar bû. Rastî ev e ku em dizanin ku ew ji pûtperestiyê, ji pûtperestiyê, ji bêexlaqiyê û ji paşeroj û rewşên malbatî yên nakokiyê dûr ketine. Me dît ku gelek ji van tiştan di nav dêrê û tevgera wê de diherike. Di şîva Xwedan jî Xwînxwariyê Xwînxwariyê zêde vexwarin û serxweş hebû. Zehmet e ku mirov tiştên wiha di çarçoveyekê dêra de bihesibîne. Lê gava ku em paşnavê mirovên Korintî fem bikin, em dikarin fem bikin ku wan hinekî dem girt ku ji van tevgerên pagan veguhezin, di tevgera xwe de têqlîda Mesîh bikin. Em li vir gotinên Pawlos dixwînin, Çiqas di hemî dêrên Pîrozan da. Bila jinên we li dêran bê deng bimînin, ji ber ku destûr nayê dayîn ku biaxivin. Lê bila serî li wan bidin wekî ku qanûn jî dibêje. Û bi awayî ez difikirim ku ev jî mifteyekî din e ji ber ku ger em vegerin ser çêroka Adem û Hewa û çawa Xudan Hewa afirand ku bibe alîkarê Adem û ji bo ku Adem bibe rêberê wê yê giyanî. Ew alîkar û palapîştê wî yê ku bi gotinekî din ji ber ku dîsa vegeriya şerîetê ev mijar bi awayekî binpê kiriye. Ew dîsa vegeriya peymana kevin. Heta di peymana kevin da jî Xwedê sîstemekî tekliyan ava kiribû. Eşkere ye ku wan ev sîstem bi awayekî Gemar pembe kirine. Paşê ew dibêje lê heger ew dixwazin tiştekî hîn bin bila li malê ji mêrên xwe bipirsin çimkî şerm e ku jin di civîna de xeber bidin. Em hînî tiştekî din bûn di vê beşê de tenê xibatî jinên zewicî dike. Xitabî jinên ne zewicî nake. Yanî temam e pir taybetî wê hin tevgerên ne baş nîşan dida. Eşkere ye ku ev yek ne tenê di dêra Korintî de lê li hin dêrên din jî hebû ku gelek ji wan re paşpirtîka pagan bûn. Tiştekî ku em dikarin ji peyva pîroz fem bikin, bi gelemperî dîtina Pawlos li ser jinan pir bilind bû. Belê dîtina wî ji bo hemû bawermendên bedena Mesîh pir bilind bû, ji ber ku wî ji gelê Galatiyan re got, Ne Cihû ne jî Yewnanî heye, ne xulam û ne azad heye, ne nêr û ne jî jin heye, çimkî hûn hemû di Mesîh Îsa de yek in. Ji vir em nêrîna Pawlos a li ser tevahiya bedenê Mesîh, jin û mêr, fem dikin. Em ji gelek devirên din ên di Peymana Nû de û tewra ji gotinên Pawlos jî dizanin ku Pawlos nayê vê wetayê ku jin destûr nayê dayîn ku di civînê de biaxivin. Belê wî pirsgirikek pir taybetî destnîşan dikir. Mînakî di namaya ji Kolonsiyan re beşa sê ayat 16 û em ji vê beşê re dibêjin hevdu hînkirin. Pawlos ev gotin ji civîna ji Kolonsiyan re got, Bila peyva Mesîh di we de bi dewlemendî bimîne. Li vir ew xitabî tevahiya bedenê dike. Wî negot gelo mêr no bila peyva Mesîh di nav we de bimîne, belê ew hem ji zilamên bawermend re û hem ji jinên bawermend re dibêje bila peyva Mesîh di dewlemendî di nav we de bimîne. Bi hemû şehrizayiya wî re hûn wî hîn dikin û bi zebûr, lavîj û stranê ruhaniyê û bi keremê hevdu şîret bikin û di dilê xwe de jî Xudan re bistirin. Wataya gotinên Pawlos li vir çi ye? Pawlos destnîşan dike ku tevgerên wî yên ne jûjahî hebûn. Bi îhtîmalekî mezin ew bin pêkirineke cidî ya daxwaza Xwedê bû. Ez difikirim ku em dikarin texmîn bikin ku ji koleyan guherî ango di Peymana Nû de gelek ji dayîk bûn. Ji bo wan di malên xwe de kol bûn, di vê rewşê de jinên din jî hebûn, mêrên wan jî vê tevgîrê de bûn. Hingî wan dizanîbû ku Mesîh me azad bike. Bifikirin ku eger hûn di bin destê awayekî mêr de bin, ew ê çi biqewîme û ji nîşka ve bizanîba ku hûn azad in. Çi diqewîme? Ya ku diqewîme ev e ku em gelek caran azadiya xwe xirab dikin wekî em hemî dikin. Pawlos ji Galatiyan re got, Hûn azad in û êdî ne di koletiyê de ne. Lê wî jî got, Qet nebe azadî ji bedenê re bibe derfet. Bi gotinekî din, carinan em azadiyê xwe ya di Mesîh de wekî fersenek de ji bo bedenê bi kar tînin. Ji ber ku ev reftar heram bû bi rengekî ku van jinan azadiya xwe wekî. Fersendek ji bo goşt bi kar anîn. Lê şûna ku ji hev re xizmetê bikin, wekî Pawlos got, rast e ku Pawlos li ser meqamekî pir bilind hîn dikir. Ji bo her endamekî bedena Îsa Mesîh, divê em hevdu hîn bikin û hişyar bikin. Encama Pawlos çi ye û bela xwe her tişt bi rêk û pê ba? Em li ser vê pirsê difikirin. Çawa em rin ji hev re yên denameyên mayî yên ahîdiya nû de alîkariya me hemiyan dikin, wekî endamên bedena Mesîh ku em fonksiyonên xwe rast bi cih bînin da ku em gihêştibûnê hilberînin mîna Mesîh bikin. Ev beşên Încîlê diyar dikin ku Korintîhay ji jêhatbûna xwe bûn lê wan ew bi xeletî bi kar anîn. Lê wataya Pawlos ev e ku divê em li riya mezintir bigerin ku bawerî, hêvî û hezkirin e ya ku divê em ji bo wê hewl bidin bi taybetî hezkirin. Peymana nû de beşek tune ku ji me re dibêje ku em li jêhatiyên xwe bigerin. Belê em peywîrên xwe bi hezkirinê tînin cih û paşê prensîpên hev 60 carî têne ku tê de gotina hevdu Tê ew rêber in, ew mînak ji hev in, ji hev hez bikin. Ev emir gelek caran dihat dubarkirin. Gava ku Îsa li joriya joriyên bi şagirtên xwe re dijêviya, sê caran behsa wê kir ji hev hez bikin, peyva alîlon wekî hevdu tê wergirandin. Hevdu dadbar bikin, ji hev re rêz girtin, hevdu qebûl kirin, şîret kirin. Wî ev yek tenê ji wan kesên ku diyariya hişyariyê hene re negot. Lê divê em hemî hevdu hişyar bikin. Silavan li hev bikin, ji hev re xizmetê bikin. Divê em hemû ji hev re xizmetê bikin û barê hev hilgirin. Ji hev re qenc bin, teslîmî hev bin, hevdu rehet bikin. Ev ne tenê ji bo wan kesên ku diyariya rehetiyê ne, lê divê em hemû hevdu teselî bikin, ji bo hev dua bikin, ji hev re mêvanperwer bin. Hemî van mînakan ji 60 mînakan têne çend û li helbetin dubarkirin jî hene, lê bala xwe bidin ku li vir bal li ser avakirina hevdu ye. Bi lêgerîna hezkirinê û bi şepandina van rêwerzan laşê Mesîh şahîdiya yekîtiye dike û her endamek laşê Mesîh dest bi pêkanîna fonksiyoniya xwe dike. Carekî din prensîpa ku ji vê beşê hatiye derxistin. Ji bo ku gihiştina giyaniyê di nav dêrên me de çêbibe, divê em rêyan bibînin ku hemî beşên laşê Mesîh fonksiyonên xwe bi cih bînin, her gav bi rengekî berdar û bi rê kûpek.